Berê xwe mintîqa Kobanê gişkî ye. Em nabên em ê Kobanê tenê rêzgar bikin. Kobanê rêzgar bû, gundê wê jî pirî wana rêzgar bûn. Paşê jî menatqê din te dî cemaetê Lîwa Thiwar Reqa foqa şehîdî xwe li ba me li Kobanê dan. Em jî îltîzameke exlaqî di ortê me de hê, va jî programa me siyasî ye, no em ê ber ve Reqê jî herin û Til Ebyad jî û Cerablus jî, Minbic jî ji ber ku ku em va derana rêzgar nekin wê DAIŞ tim xeterê xwe bibîne li ser me û tim me bêlînin Kobanî di zawiyake teng de bêlînin. Me gor vê îşaatê ku derketî lijnak çêbû, va lijna jî mutexesis e, ji wa gundana birê me ereb jî tê dane, miletê me yê kurdê me yê gundî me jî tê dane. Bêli kir ku ti karî werga kesekî nekiriye. Teserufatê şexsî ji yekcara de bi xwe bi xwe henek hene merovê hev dine, merovê hev dine. Sirrîn gîşkî ne DAIŞ e, ele sebîl mîsal. Sirrîn negî DAIŞ e. Henek bi DAIŞ re, henek ne bi DAIŞ re. Ez kam nava jî bêjim bes em ser heyatê wan ditirsin. Henek ê ne bi DAIŞ re, wextê ku DAIŞ şikest, henekan teserufatê şexsî kirin, wana bi xwe nav hev de hevdê êşandin. Malê hevdê talan kirin, tişt nekirin, lê tişt ne mehdûd in. Ema derê ku me rêzgar kirî, meselen bajarê Şiwixî jêrin, bajarê Şiwixî mezin, vana herdî em niha nêrînin kesî însanê sivîl têkevin ji bo tiştan, du tiştan. Yek ji bo ku hîn elgam têdayê pir in, bomba têdayê pir in em ser heyatê medeniyet tirsin. Sebebê di jî em ditirsin teserufatê şexsî, întîqamatê şexsî henek bikin, ji bo wî hawî heta niha me însanê sivîl venegerandine. Lê di rî orient re em bêjin. Lê orîntra em bêjin. Ino va însanina me ji wana xastiye. Gundî wa gundana bira werin li hevdi rûnin, li hevdi bikin, em jî elgaman paqiş bikin, ewana vegerin mesûlî gundê xwe rakin. Me tu cara negotî ku bira ê sivîl venegerine gundê xwe. Wê vegerin. Wê Burkan Furat wî vane kamera tê bi te rê û ferîqê wê televîzyonî maşallah elêkon yanî maşallah hûn jêhatî ne. Ez kanim te bibime ba Erkanê Burkan Furat giştî binê ka kî jê vekişiya. Kesekî vekişeyî tune. Bil eks temamen karî ku bi hevdir re niha dikine di vê hefteyê de karekî gelekî mezin bû li hêlê Til Ebr û li hêlê Ceedê û li hêlê Cebhê Mê Xerbî û min got mufaceak cihê nefsê wa ketaîbana wê karekî din li milê Sirrînê jî bikin.